Te bi qubleyekê em ê dengbêjî bixwînin bi kekê Mordem re. Eger ke kêmasikî jî kin ez ji dengbêjê xwe lêborîn dixwazim. Spas kim hûn çepkevin. Belê. Çîroka me, çîroka me çîrokek şoreşî ye. Şoreşa evînê, şoreşa evîndariyê ye. Ez ê îro Dîmenek, dîmenek hezkirinê ji pozê komelê, ji zarga fîsê bi dîtina çavê te bikişînim û ji te re bi rê bikim. Ev dîmen, ev dîmen parçeyek cengî ye. Evîna çiyayê şîro pêşkêş dike. Hemû stêrkên welatê min dişibin te. Hey bi şewqa çavê te ji rûz dire. Carna dibe Ekrem, carna dibe Serhildan. Carna dibe, carna dibe baz diçirpîne li Zagrosan wekî Şerhat. Carna jî, carna jî li Botanê dibe Silav û carna Dêrka Hemko dibe Dozdar. Û carna jî newala Seyxan û dibe ciwan e, dibe ciwan e. Koçerê. Derxwesta mala me cîranê mala we piyay. Te bilanê destê min o di destê te biyay koçerê. Bilanê ewa emrê min tenê çend roj biyay. Lê min tena li ser kanî kor û bara li zozanê me jorî biya koçerê. Koçerê, koçerê. Spas. Hemû jî em, ciwana jî, serhildan jî, şerhat jî, egît jî. Em yek in û yek jî em in. Tu zanî em ji bo çi têdikoşin û çi me ber bi vê rê ve dibe. Ev jiyan, ev jiyan di nav lefên xetereyê de ye. Çi neçarî hene têra guncan in. Çawa ku her tişt.